Li Kampa Holê ev 10 roj in operasyona mirovahî û ewlehiyê ji aliyê hêzên Asayîş, QSD û YPJ'ê ve tê pêkanîn. Her roj ev hêzên ewlekariyê li beşekê kampê hewl didin lêgerinan pêk bînin û kampê ji van şaneyên razayî yên çeteyên DAIŞ'ê û ji xeteriyên heyî yên li nava ji bo welatiyên yên li nava kampê ji holê rakin. Di vê çarçoveyê de her roj li beşekê kampê operasyonên lêgerinê pêk têne. Herî dawiyê di encama operasyona lêgerinê ya di roja dehan de vê carê hêzên ewlekariyê du tunêl dîtin ku di van tunêlan de îşkence li şêniyan yên welatiyên li nava kampê dihate kirin. Nûçegihana me Ciwana Cuma jî li ser van tunêlên îşkenceyê agahiyên berfireh yên têkildarê roja dehemîn a operasyona mirovahî û ewlehiyê jî radigihîne. Demjimêr heftê sibeha operasyona mirovî û ewlehî li Kampa Holê di roja xwe ya deha de berdewam e. Îro bi operasyoneke taybet derbasî beşê muhacîrat an ku beşê biyaniyan dibin. Bînerên hêjan di encama lêgerîna şervanan de ku piştî mikurhatinên şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê bi taybetî jî ku hatin girtin di nava beşê muhacîrata beşê biyaniya de îro di vê operasyona taybet de valne hêzan du Xindeq dîtin, du tunêl dîtin ku yek ji wan cihê îşkencê bû. Hin dibînin ger hevalê min î kamîrevan vê yekê ji we re bidê xuyanîkirin. Ev zincîra îşkencê ye ku hinek îşkence dikirin wan davêtin vê tunêlê wan îşkence dikirin. Hûn dibînin her wiha tunêleke din jî ku çêkiribûn Eşbal el Xîlafê zarokên xwe nî Eşbal el Xîlafê di wê derê de vedişartin. Lê belê piştî mukurhatinan Hêzên Ewlekariya Hundirîn Qesedê û YPJ'ê li ser van tunêla de girtin û niha eşkere dibin.